Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku berayên migodarî dikim. Selav û rêz û hurmet ji bo me we. Ez ê îro ji we re behsa mucizekî Qur'ana pîroz bikim. Ku Xwedê Teala çawa behsa mucizê Qur'anê di nefsa me bi xwe de dik. Ew kesê ku di derheqê dînê Xwedê, dînê Îslamê de dişik û gumanan daye. Di derheqê Qur'anê de dişik û gumanan daye. Dibe Qur'an ne kitêba Xwedê Tealayê hin kesa nivîsandiye. An jî Muhammed aleyhisselatu vesselam ber xwe nivîsandiye. Eqîda wan ne rast e, ji dîn û diyanetê dûr ketine. Em dixwazin vê sohbeta hanê qenc godarî bike, bi eqlekî selîm, wîcdaneke azad godarî ke. Ku Rebbil Alemîn, Rebê alemî ye, ême her kesayê, ne tenê Rebê Musulmana ye, Rebê her kesa ye. û dînê wî yê dawî ê herî pak û bêrî dînê Îslamê ye û anayasa wî jî Qur'an e, Qur'ana pîroz e Xwedê Teala. Behsa gelekî ayet û delîlên ku îşaretê ser hebûna qudreta Xwedê Teala dike, behsa wê dike. Helbet gava Xwedê Teala dîn jî pêxembera dişîne, di dîn da tu wezîfekî pêxembera tune em bê Xwedê bidî spatkirinê. Xwedê Teala azad em xweliqandiye û eqil dayê me, em eqlê xwe bikar bînin, rêya azadiyê daye destê me, tu kişan rê hilbijîrî, tu dê wê rêda biçe. Tu di imtihanê daye, tu rêya rast hilbijîrî, tu yê imtihanê qezenc bike, ezmûnê qezenc bike, bi ser bikeve, mukafata xweş Xwedê bixwaze. Gava tu rêya şaş û çewt hilbijêrî, tu yê cezayê wî bikişîne. Xwedê Teala di Sûrê Fussilet em ayetek ji we re bixwîne li ser mucizê Qur'anê de nefsa me de em behsa wê bikin. Xwedê Teala di Sûrê Fussilet ayeta pêncî û sisiya da Bismillahirrahmanirrahim wiha dibêje. Senurîhim ayatina fil afaqi ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hakku evelem yekfi bi rabbike ennehu ala kulli şeyin şehid. Xwedê Teala dibêje ya Muhammed, her wisa ji me re jî dibêje, em ê senurîhim, em ê ji vira şûnba wan bidin dîtinê, em ê nîşanê wan bidin ayatina ayetê xwe fîl afaqî di afaqan da, di asûkan da, yani ji devrayê em bivê vê felekê yan ji devrayê nefsa me, em ê serî bisekin ve fî enfusihim di nefsa wan bi xwe da, ku em delîlê xwe, ayetê xwe, ayetê îspatê hebûna me û rastiya Qur'anê dike. Heta yetebeyyene lehum, heta ji wan re baş rin zelal bibe, eşkera bibe ku ennehu Qur'an el haqqun, Qur'an haqqin, Xwedê Teala Qur'an bi heqî daxistiye. Evelem yekfî bi rabbike ennehu ala kulli şeyin şehîd. Erê ma wek Rebê te wek şehîd tenê kafî nake, têrê nake ku Rebê te şadî her tiştî. Xwedê Teala divê ayetiya dibêje em ê ji vira şûnva ayetên delîlê qudreta xwe nîşan bidin di afaqa da, di asûkan da. Afaq gava li tefsîrê erebiyek kevir mêze dikin, di tefsîrê kem de tu mêze dikin, divê afaq em bivê ji devrayê Mekkî, yani enhayê Mekkî, ji devrayê Mekkî ve fî enfusîkum divê di nefsa we müşrikê Mekkî de wisa fehm kirine. Yani gava we hatî fehm kirinê ku Xwedê Teala divê jî em ê di nefsa we müşrika de bidin nisbat kirin ku ava Qur'an heq e û her wisa li devrayê afaq, yani devrê bajarê Mekkî, em yani enhayê bajar hawerdorê bajarê Mekkî em bidin ispat kirin ku Qur'an heq e û ev jî diwata Pêxember aleyhisselatu vesselam de da hatî bicî kirinê, hatî bicî anînê û em bê müşrik em bê ji we derketin û putperestî wan ji we derxistin ji Mekkê hate fehta kirinê. Ema bûrê temamê Erebistanê ket, em bibêjin ewa Îslamê, ket binê raya Îslamê. Eva wê şerî werfehm kirine lê mirov dikare vê nêrîna duyemîn lê mêze bike. Fîl afaqê em bibêjin dikare bivê astronomî, em bivên meteorolojî,
em bivêjin galaksî rêya kayê her wisa di meselê asmanî da di meselê minecimîn yêldizê ewa mineciman da her wisa em bibên di serê di aqdarên erdê da tiştê ku ji hekî ji me dûr di wan derê de Xwedê Teala divê em ê nîşanê we bidin ayetê xwe nîşan bidin ku Quran heq her wisa di nefsa we bi xwe de jî em hem ya dibe ku hûn nikar bi van tiştana em bivê herin li herkes nikar bi astronomî herkes nikar behsa jeolojiyê bikir herkes nikar behsa derûniya ruh bikir yani em bê elmê wî herkes her babetekî alim û elmê wî heye lê Xwedê Teala de di nefsa we bi xwe de jî em didin nîşandan ku ev Quran heq nefsa me çi hema tenê a ji vira berjor her kesê ku mugudarî dike ev kesê ku mulhidin ev kesê ku ateîstin ev kesê ku em bivê İslamê qebûl nakin û eqîda wan boziqin xerab in çok duşaş e vê vîdyoyê ji wan re bişîn bi reviya gudarê ke Xwedê Teala em a ji vira berjor ke were em hewre bifikir yani Xwedê Teala di nefsa we de em ayetê qudreta xwe nîşanê we dide a ji vira berjûyan bifikire çê di serê çavên serê me re da mecû me heye mecû ji xwe vücûd bi mecû tev dike yani her tişta ku rê dide vücûda me re mecû ye gava ez bêçika xwe hecînim di mecûyê me de tamarek tê vira dema ev tamarê mecû tamarê ku ji mecû tê vê têliya me gava mir ev têliya dikişin narin nayê ez çavê xwe dibim tînim ev tamarekî ji mecû tê em bê bijangê çavê min loma ez bê qapaxa çavê xwe dibim tînim ez lêvê xwe dibim tînim di wî de mecûyê me de em bê hujrekî heye em bê şehnekî heye ji wî tamarekî tê vê dere ez lêva xwe dibim tînim zimanê xwe dibim tînim ala kulî hal bana tev ji mecû tê me re tê ku mirû dikare bi saya mecû van tiştana bikar bînî were gava mecû mir temam mewcûda însan dimire bela xwe bidê di serî da ji vira berjor çav heye du hev çav heye poz heye goh heye dev heye lêv heye diran heye û ziman heye em tenê li ser viya bifikirin çavê însan gava tu kevçikî xwe çend dendik xwe şor e tu tê kir çava çav kor dibe yani kor nevî jî texrîbatekî mezin çavda çê dike ku xwe ji çav re zirar e lê gava însan digirî hêsirê çavê însan şor e bi carekî çav hem li hember şoreya xwe em bivê tehrîbat çê dibe dikare texrîbatekî mezin te çê bibe û tiştê ku ava ku çav di parêzin çav di muhafize dike şor e goyê însan vekirî ye tu derî mirikî lê tune ye çiqwa rewl û mêş û em bivêjin vizik tiştekî nikare her nava goyê me re be derî tune ye sebeb lewra em bê di hundirê goyê însana da em bê avekî heye nêm kurmaciya divê nêm heye bêhne pir tale pir pîs e çiqwa heywanê ku tê kevir dimire ji bêhne cîda nefesa digir dimire tere her wisa em bê zimanê însan heye zimanê însan çend santene belki 4-5 santim dirêj em bê 6-7 santim dirêj e û 3-4 santim em bê 2 santim em bê belki 2 santim 3 santim belki firê ziman însan ama însan anha tiştekî tam di zimanê me de tam tune lê gava te tûj xwar tu tûj hîs dike gava te şor xwar tu şor divîne pejin dike gava te şîranî xwar tu şîrga tu tal xwar yani temamê enwaê çiqas enwaê tam heye giştik tu dikar bi zimanê xwe û her wisa bivêjî bi ezmanê devê xwe û her wisa bi gewriya xwe tu dikare viya vê tiştanêna tam bike em bivê lezzetayê bibîne sebeb va zimanekî perçekî goşt e û em bivêjî tu dikare belkî bi sedan tam çiqas tam di dunyayê de heye cê genim lazût em bê fîkî serzewat her tiştek tam wî heye o ziman gişta jî naz dikin sebebê vîya çi ye lewra ji mecûyê însan ji bo her tamekî hujrekî em bivê şanekî di mecûyê însan de heye her tamekî te xwar ew mecû ew şana ku di mecû de heye wî tamê naz dike her wisa ji wê şanê tamarekî piçûk ava wî tê zimanê me re ve
Yani zamanı mera gışık damarı pırhure her tameki avekitin mecbur insan jüve hücra ku nazdık jüve hücra ku embe ve şirin nazdık jüve hücra ku tal nazdık jüve hücra ku tuj nazdık tev zamanı mera damar ter mecbur mera o gavat te tuj xwar mecbur o hücra derhal kef devri embe te şiraneyi xwar te tişte du xwar embe zaman bitişti hanına geçti evdik yek parçayı goştu eva dedi nişandan ku Xwedê Teala di nefsa me bi xwe de çi qas ayetê xwe bicikiriye û ev tişta hanina xaliqekî mutlaq nebe ebeden tiştekî bi serê xwe çê nabe. Madam ki ev kesê ku divê em însan hema ji xwe em bivêjin tebîatê em çê kirin hema ji xwe berxwe çê bûnin filan jewê hatine bira evê to telefona gezî te de qise dikim ev bilgisayara te de qise dikim her tiştekî basît xwarina ku dixwe bira bi xwe çê bibe. Em bê tirşika çê dibe, girara çê dibe, sawarê çê dibe, xwarina ku çê dibe, qel û qawirma çê dibe, bira bi xwe çê wer ber we. Tu tiştekî bê senatin ne, senatî însan jî Xwedê Teala'yê û Xwedê di Qur'anê de behsa kirî ku ez ê di nefsa we bi xwe de, di ruhiyeta we bi xwe de, ez ê delîlê xwe nîşanê we bidim ku Qur'an heq e, din İslamî heq e. Xwedê Teala riya rast nîşanê me bidim ve bigire ji kesî ku peyrevê heqî. Xwedê Teala riya rast pêşa me xî ku riya rast nedîtine jî ve de riya rasteke ferawan. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.